Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama dem baş. Mêvanê xeleka me îro sala 1960 de li gundê Qijlê ê girêdayî bi Amûdê ve hatiye dinê û di salên notî de jî hezkirina hunerê di hundirê wî de hate çandin, bi taybet hezkirina şano. Berê xwe da vê hunera hanê û berê xwe da van dikê şano hem di çalakiyên Kurda li gelek deveran de, bi taybet di çalakiyên Newrozê de jî beşdar bû. Hîn jî berdewam e. Piçekî dûrî şano ketiye lê ema hemberî wêna de jî di aliyê rêzefilman û filman de jî hebûna îna heye, hebûneke wî taybet e. Em karin bêjin zêde kêm jî derfet hebe vedigere şano. Normal e. Kesê hezkiriyê şano jî dema ku derfet hebe jî helbet vegere şano dema ku derfet pê re alîkar be. Mêvanê xeleka me îro mamoste Ûnis bavê Ciwan. Mamoste tu xêr hatî. Sax be, spasiya te dikim. Sax, çawa yî? Spas bijî ji te re. Sax be. Ez timî kêfxweş im dema ku mêvanê Diodrama hêdî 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 wek dibêje taqim dikemile. Do bêr şanoyek hebû min te dît. Bawer bik ba ket bala min de min got Xwedê mamoste divê ew jî hazir be. Ew jî divê hazir be ji bo têkev erşîfa vê bernamija hanê de. Got dibêje sal derbas bin lê vegere bêje bê wela ez jî tê de hazir bûm yanî. Te dî dinya merov nizan bê kurd dire kurd tê yanî. Ez spasiya te dikim got te qebûl kir tu derbasî bernamij bibe û rewşa te yî ne alîkar jî û tu ne valayî lê dema mişter got jî te erê kir û te qebûl kir û bi sîngek fire te got kêfxweş im. Ev jî tê wateya ku baweriya me jî zêde dibe wek ez kesekî pêşkêşvan û şanoger ku kesên wek we tên stûdyo Diodrama û pê kêfxweş in. Ev jî wek bêje hêzekê û moralekê zêdetir dide me. Ez kêfxweş im carekê din bi xêr hatî. Spasiya te dikim. Sağ. Serkeftin. Sağ. Mamoste ana di gundê te nav ji ku hatiye? Tu li wê dekê hatiye dinê. Heta heta çend sala tu li gundî ma? Destpêka jiyana te. Ew di wek min got di şêstî de di 1960 de ez li wir hatim dinyê. Çiro ez bêm şêstî de dema got tê gotin di şêstî de wê çaxê bûyera sînema Amûdê bi rastî rehma Xwedê li waqa şehîdê ku tê de û Hemedê Seîd Axa ew jî tê de bûn. Ew kesana wê çaxê dema ku em dibê Ez çêbûm wê çaxê sînema Amûdê tê bîra me. Di wê çaxê de ez hatim dinyê. Sê sala, teqrîben sê sala, çar sala em li gund man. Piştê wê me bar kir em çûn Hesekê. Çûn Hesekê. Em çûn Til Hecer. Û bi Xwedê em çûn îcar gogan bên û bidin ber hevdû. Wek va kesê vê tar û bêjinga li me hatî. Cîk nema ku em neçûnê. Ne. Ji bo pariyê nanê xwe. Ji bo jiyanê em mecbûr bûn. Zehmet e jiyan zehmet e. Piştî tu çû Hesekê tu vegeriya Qamişlo yan tu yan tu tu çi qesî li wê derê jî ma? Em Tu bi zaroktiya xwe tu ji xwe te berê xwe da wê de wek malbatî. Wek tê û bavê te wana. Em wek malbatî em li wir bûn. Emrê min wek dibêjim yanî teqrîben 10 salî 12 salî wek dibêjî di heftê û di dua de em hatin Qamişlo. Heftê û di dua de em hatin Qamişlo îcarê. Wê çaxê jiyan zor bû, zehmet bû. Bavê min gelek astengî dikişandin. Gelek astengî kişandin. Û mala me jî giran bû. Yani ana got Hejmarek zêde bû. Ana got ez bêjim ji te re bêjim em 12 heb in. Maşallah. Heft keçikê me ne, em pênc bira ne. Maşallah. Giran bû, barê bavê min giran bû û şolê desta bû. Û di wê demê de îcarê em belişîn di heftê û pênca û şeşa di wilo tirbêjî ca çû çû cara min çûn gunda. Em çûn gundê em çûn nav şarabya. Me li wir pembo danî. Em ji wir vegeriyan, em hatin Til Xezal. Piştre em hatin heştê de em çûn nav Cewala, me dîsa pembo danî. Uca piştî wêna di heştê wana de em rastiyê em hatin Qamişlo di heştê wêkê de em hatin dîsa me car me ji xwe li xanî li Qamişlo me kirî. 21 sal emrê te wê çaxê? Teqrîben 21 bû wê çaxê. Cara bû ez min xwe fêrî lêkirinê kir. Lêkirina bloka weke tu wî bineyeta dibêjin jê re. Min wilo kir sê meha ez mam min zelimî û ji wê çaxê de heta niha ka ez ez lêkirina xwe jî di ber re dikim û karê ku wek min got jî ana jî ji me tê xwestin em wê jî dikin. Bijî ji te re saeta te xweş bi Xwedê Teala quwetê hîn jî bi te de mamoste. Spas ji te. Sax be. Me behs kir, me got ji Amûdê dest pê kir û tu çû Hesekê û Qamişlo û gundê Ereba. Bes wilo ew riha Amûdê wilo hîn Di min de heyî. Te de heyî ne? Ne erê min de heyî e. Wilo bi zimanê te, di caran kurd dibêjin zaravê me, wilo zaravê wilo şêwazê gotinê tona deng tiştekî wilo amûdkî ye. Ez dirmê de. Ne? Carna ez dipirsim, ême ez Qamişlo çêbûme. Bes xana me Sorkayî û nifûsa me ji Amûdê ye. Carna ez dipirsim ez bêyaxê ke ez ana ji Amûdê me wala ji Qamişlo me. Zan vê pirsê ji te bikim. Ez ana ji Amûdê me ez ji Qamişlo me. Na tu ji Qamişlo. Ji Qamişlo. Tu ji Qamişlo. Ji ber ez Qamişlo çêbûm. Tu ji Qamişlo çêbû tu ma ji Qamişlo. Ma ji Qamişlo. Yani ana ez ser ez li Qiclê çêbûm ez li Qiclê. E ne. E. Tu jî tu li Qamişlo çêbû tu ma ser Qamişlo. Yani ez ser Qamişlo mehsûb im. Tu mehsûbê ser Qamişlo yî. Em kêfxweş bê wek te. Ne, ciwamêr ser serê mamoste. Dema ku em behs dikin, ji xwe te dî ana me behsa mesela destpêkirina te salên notî de te çawa dest pê kir û em komê te derbas kir. Lê ez dixwazim vê dekê bêjim dema ku em behsa şano dikin taybet. Di şano de di alî şano de tenê te lîstikvanî kirî. Ji xwe malbata we ez dibêjim belkî lawkê te jî ciwan şanogerî kiriye û ana jî li Ewropayê ez bêjim kedekê pîroz didime şandin û bi rengekî akademî, bi rengekî yanî bi rastî cih serbilindayiyê ku ciwanên me li Ewropa wek dibêje ne bar bin ser Ewropa. Ewropa rola wa hebe, hebûna wa hebe. Yanî ciwan ana li Ewropayê Û dema ku tu dibînî mesela di di warên şano de ya di warê hunerê de jî. Em bêjin belkî em giş xwe dibînin mezlûm ji sedema derfeta. Ê dema ku tu dibînî lawikê te li Ewropa riyekê baş qetandî ji aliyê hunerê de çi hest tê te? Te car carna mirov poşman dibe ser xwe mirov dibe heyfa vî emrê me qedand niza çi. Lê carna bes dema ku lawikê te tê bîra te çi hest tê bala te çi ji xwe re dibêjî? Te dî min destpêka wê jî me got me got di hundirê min de eşqa şano heye. Dema ku ew şano di hundirê min de hatî çandin dema ku min ciwan fêrî vî tiştê hanê kir gelkî kêfa me hat. Û dema ku îro ciwan em dibînin di di Ewropa de Bi rastî karê sînema we gotî dibê dixwîne û wê karekî xweşik jî dike. Ez bi hacetî wî me û gelê min jî bi hacetî wî nayê. Dema ku em bi hacetî wî miletê min jî bi hacetî wî pêşerojê ji me gişa re cihê serbilindayiyê ne ew tenê gelek insanê me wilo hene yanî gelek insanê me sînema xwendinê û bi firandin bi rastî navê geleka ciwamêr gelek hene gelek hene. Karekî xweşik, hazirîkî xweşik nizanim qey hê ew derfet ew derfet xweşik ji vir ji xwe qey nedîtine. Bi çi rengî wê kengî bên çilo çawa em jî nizanin. Bi rastî cihê serbilindayiyê bes vêna tenê jî em nikarin bêjin. Tebîa malbata me em giş hê şano dikin. Kerîmê birê me ew jî şanoger e û helbestan dinivîsîne. Silavê me ciwan hene. Belê rast. Û berekatê me jî li tembûrê dixe ew jî insanekî. Yanî wilo kêfa me malbatî kêfa me ji vî karî girtiye bi rastî erê welleh erê welleh. Mamoste dema ku em behsa şano dikin ez dixwazim vê pirsê ji te bikim bes berî wî ne ez ê dîsa vegerim mesela girêdana ku lawkê te giyayê astekê baş. Te dît her car me wek nakokiyekê û kêferat û sîraekê dikeve orta mirov nifsa mirov di mirovê ya wella ev emrê hanê min qedand. Ka huner ji min re çi kir? Carna tu vê pirsê ji xwe dikî yan? Tu ji xwe dikî vê pirsê yan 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 ev pirsa yan poşmanî bi carekê re nayê bala te? Zanê aneka çi bêjim wextê ku tu dibîni dijminê te kêrê li zikê wê jina kurd dixîne, wê zaroka ku zikê wê derdixîne ji bo çixarakê. Heger zirrekê xîretê, xîret bi çik însanê ku xwe bibîne kurd, însanê welatparêz, çi bê ser piyê wî gerek nebê na. Mesalihê xwe yê şexsî tê bide alîkî. Tu çi bikî dîrok wê qala te bike. Tu xerabiyê bikî bi xerabî qala te bike, tu bi qenciyê bikî bi qencî qala te bike. Gerek ew ez ne poşman im. Bes gazinî mero hene. Li min binere. Li min binere. Bes hema dixwazî ke li min binere. Ji bo ku ez nexeniqim. Carna jê dibêje el dibêje gotinek bi erebî heye dibêje deqitî weledê min fîcar. Carna insan la şuûrî belkî têkev kêmaniya de têkev xelta de. Wê bêje wê bê ya ew qa karê ku kir giş li erdê xist nexî tu dihêlî ku ez li erdê xînim. Li min xwedî derkev. Ez ne poşman im. Na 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 ez ne poşman im ez. Wesî carî poşman nabim yanî. Ev bedel ez poşman nabim. Mamoste hêviya me wek kesên şanoger û kesên di xebata şano dikin. Hêviya me gişa ew e ku hunera şano derfetê wê na bêtir berfireh bin. Me yanî rastî armanca vê programa hanê bi xwe ew e yanî. Dema ku mêvanek tê, mêvanin xwedî tecrîbe ku tên bi zelalî vê tiştê hanê dibêjin. Ser ragihandinê, îro rola ragihandinê baş e, bi taybet ser şano. Bernamejê ku ser şano bê kirin û em van tişta behs bikin, ew jî tiştê ser xwe em dikin yanî. Te nas kir ca do ya ser berpirsiyara dimîne. Ser me dimîne em çawa xwedî derkevin hev, em çawa hezkirinekê ava bikin, em çawa vê hunera han bidin meşandin ji ber em timî vê gotinê dibêjin em dibêjin şano karekî giştî ye, emel cemaî. Yek nikare kar bike. Divê em giş bi hevdu re bin. Em xwedî derkevin hevdu em bêtir hevdu re. Ez ê vê pirsê ji te bikim berî em herin masê. Te got bersivekê bes dîsa jî berfireh. Şano nasnameya wê, tarîfa wê ji te re çi ye? Şano ji min re di ser her tiştî re ye. Yani dema ku ez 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 çavê xwe bigirim, ez vekim şano li ber çavê min e. Şano ji min re rih û can e. Ê ka ê ê ê ku tu pê re kar bike ew tiştê ku di hundirê te de wê bide te nade te. Kes ji min fêm nake. Dîsa zê bêjim ciwan ji min fêm dike. Kerîmo ji min fêm dike. Bereka ji min fêm dike. Metka min Zeyneb ji min fêm dike. Metka min Zibêda ji min fêm dike. Xwe hê min ji min fêm dikin. Malbata min ji min fêm dikin bêçiqê sîz eşqê vî tiştê hanê me. Bi rastî. Ciwamêrê wek te belkî ez bêjim bi min dihise. Eger bibe pişt ji min re ez dibêjim em ê şanokî baş em ê şanokî baş li ser navenda Mihemed Şêxo em ê şanokî baş em ê çêkin û em ê ava bikin. Ez dibêjim ku ew derfetê ku bidin me bera hinkî hestiyê min vala ya. Ez dixwazim ew hestî bê dagirtin. Ku ew hestî piçekî bê dagirtin ez dikarim hinkî li ber xwe bidim. Ku ger li ber xwe nedim qudûm naşixule ez nikarim di şano de jî bikim. Ez got derfet çê bibe. Wek gotina karê me. Bibe karê me. Bibe volkanik. Erê bibe karê me. Yanî yek nema vedigere wala dikana xwe veke ya wê yek here ser servîsê bişixule ya wê yek here muwezif e ya wê yek wêna wê bikarî îna. Wexta ku wek dibêjin nanî jê bê wê bikarî îna. Ne. Bes ana ku ez te dibêjim mesela car carna wexta ku hinek şano çê dibin û yek ji te dibêje bavê ji wan wallah rolek te heye. Û tu wê rola hanê mesela tu lê dinare û ji te dibêje wallah rola te ev e ev e ev e ev. Gava tu rolê biecibîne tu ber çav derbas dikine tu dibêje dayela wallah rola yê xweş e, şano xweş e, fikra yê xweş e. Armanca wê heye gavekê di dibe şandin ji aliyê pêş de wê çaxê tu qebûl dikine. Yani ew jî heye. Zanê mamoste çawa ye? Înşellah ji mir bêj bê li ser şano her û veger ez razî me. Ji ber gerek tu nebê na. Zanî kengî tê bê na. Te dî dema ku ca ew tu bibê insanekî em ê vêna jî bêjin ha. Tu li insanekî bibê Wedeyê te meselen bi zabit û wedeyê te xweş bibû, ca te bi ser kevû, tu bilind bibû, nizanim tu çawa bi. Ya tê di wir tê bifikir tê bê wela di deverkê de şexsiya me ku tê di ne xurt be ez nakim. Yanî ême di nerîna min de çi kesê ku ku xwe bibîne ez vê dibêjim ez ber em miletê Kurd gerek em nebên na. Çi rol be? Çi rol be? Çi rengî be? İnşallah yani mahna iştegaliye ser bêjim rolekî eybî ya yek ji mir bê eyb wa tu vê rolê re bû na wilo hatî xwestin keskê xwe nedayî ber ez ê xwe bidim ber gerek ez nebêm na ez vêna ez Berê gotin em timî jî vêna dibêjin yani rola biçûk û mezin tune meslê mezin û meslê biçûçik heye yani. Carna hinek hin rolekê lîzin gotinekê tenê dibêjin bala xelkê dikişînin bêtir go kesê go rola sereke jî lîstin. Ev tiştê hanê jî heye. Ka em ê berê xwe bidin masê mamoste em ê li wê dekê behsa tecrûba te bikin bi komên şano re, bi komên Newroza re, beşdarbûna te Newroza wana de, em ê li wê dekê berdewam bikin. Tu hazir î? Em ê qehwakê jî wilo te din. Tu şi tu qehwê çawa? Em baş in. Ne? Qehwe baş. Tu çixara? Na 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 na. Qala çixara ji min re. Di ber min mirina xwe dîta. Ne na no. Mirina xwe dît dît. Bes wellahî bijî ji we re ê ku kesê karibe Dest çixarê berd. Ji 2004 a dim dejê berd. Zehmetî te kişand? Ez çar pênc roja de nayê dimam. Te di xewn de dîdî tu xwe te radiza? Te ji min bahwer bike. Birê. Roja ku min dev jê berda heta roja îro nayê bîra min. Ne, yanî qerarek Na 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 qerarek. Biryarek kerm kir mer ser masê xwe. Kerm kir. Sağ ol. Meşi kerm kir mas. Mamoste me da diyarkirin got salên notî de wek destpêka xelekê de got te dest bi şano kir û te berê xwe da şano. Ji xwe li wê derê jî wek derfetê meselan bêjin rêzefilm bi rengekî akadîmî, bi rengekî profîşinal, bi rengekî pisporî tune bû belkî ne bi rengekî resmî ne alîkar bû mesela berê xwe didan şano. Li wê derê behsa tecrûba xwe bik û pê re pê re em ê bigihêjin dema ku te beşdar bû hem di rêzefilman de jî û hem di filman de jî di filma. Kiring. Ew sala 1990 de dema ku me dest bi şano kir, şano wek rengekî wilo eşq bû ji me re eşqek yanî me xwe didît Çilo em ê em ê em ê em ê em ê şano bi te dî me nedigot şano me digot mesreh. Me digot mesreh em ê mesreh bilîzin bi navê mesrehê û şano me ji hev dernedixist bi wî rengê hanê wê çaxê ev tiştana. Bi rastî wilo wek xewn û xeyal ji me re bûn ku em karibin wilo di hundirê şano din bilîzin. Ê dema ku me me cihê xwe di hundirê şano dîst. Bi rastî gelek zehmetî, gelek zor, gelek me didîtin yanî me didîtin. Ew zehmetiyana çilo bi ji ber dextekî, nîzamekî behs li ser serê me hingî dihat lîstin. Gelekî dext li me dihat kirin. Ew ne kesê ku bîr û bawerî di hundirê wî de neavakirî bana, nikarîbû li ber xwe dabana. Yanî carekê tê bîra min di şevekê de sê derba me mesrehiya xwe li cem Quba Zekî me çêkir, sê derba hatin bi me xera kir û me ava kir. Heta şeşê sibehê em manê û dawî jî bi hevalê qeweta hevalê jin û û keçê me û xortê me bi rastî wê çaxê bûn wek xelekekê, ew cîhazê me tiştê me di nav xwe de wilo kirin xelek, me cîhazê xwe anîn, me eyda xwe Newrozê me bi rastî me me li dar xist. Bi dilekî xweş û geş wê çaxê ev kareya me kirî. Eyda Newrozê eydekî bingehekî dîrokî a Kurd û Kurdistanê ê miletê Kurd ê bav û kala di dema tu bîne vegere dîrokê dema Mezopotamya di dema Kawaya Hesinkar di dema ev giş ev giş Kurd zulm û zor dîtin heta roja îro ku li ser nigê xwe sekinîne îro ev berxwedanî ev heya wilo çêbûyî li Yanî tu behsa wan wan gava wan dema dike yanî gelek cara em vê dibêjin jî yanî em dibêjin dema em pirsekê ji mêvanê xwe bikin em dibêjin dema tu wa roja tînî bîra xwe û tu va roja tînî bîra xwe ji bilî ku ana derfet çêbûne tu çawa tu çawa kar binirxînî? Tu çawa kar bêjî meselen demên berê de qedexekirî bûn mesela hûn dihatin em bêjin kontrolkirin hûn qedexe we birovatê xwe di xaniyekî teng de çêdikir û ana derfet çêbûne. Di wê demê de wexta tê tîn bîra xwe û ev dema ana çawa dikare wek muqarenakê çêbike nav wan de? Te dî min destpêka wê jî min got wê çaxê ew ji dil û can me dikir. Yani ew kesê ku wê çaxê ji dil û can nekirane nikarî bi va gava jî bavêje. Bes ca tiştekî di vir de heye em karin meselen em hinkî vegerin. Di vir de mana dema ku ev karê şano ku me dikir mana pişt wê jî heye. Karekî siyasî jî heye ne? Ew karê siyasî çilo çêbû ew karê siyasî bingehek jê re hat danîn. Bingeheka wê çi bingeha wê dîroka Kurd û Kurdistanê bi hezarê sala li ser hevdû ew zilm û zor û tehde û li ser miletê Kurd didîtin wê ewqa dîroka ku bi zilm û zor bi ser serê wan dihatine ew dîrok giş civandin û anîn li cem xwe wek ku tu bêjî tu tirajî çawa li genim Ti zixur û genim û nîsk û noka û ceha ti têxe nav dû de libo libo neqandin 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 hemû tişt dan alîkî heta roja îro ew berxwedanî hatin kirin ji ber vê yekê em em ew tiştê ku wan danîn em ser wê kar dikin. Em ser wê kar dikin. Ew berxwedanî heye, felsefa heye ji ber wê felsefê û ji ber wê zanebûnê îro şanebûna şano a wê çaxê nerîna min de ha ê mezûlo dibînim ez. Ê me şanoa wê çaxê ez lezeta wê, tama wê ez xweştir dibînim ji a aneka bi rastî ez vêna gelekî ez vêna dibînim. Behsa wê demê bikin, tu dikaribîn ser ziman meselen kî bi te re bû, te bi kêr kar kir, çi kom hebûn wê çaxa hanê, em behsa şano dikin. Di salên notî û heta wek dibêje destpêka şoreşê de. Tedî me got di heştê 1984 a di dema ku şoreş li dar ket li bakur bi rastî ew ê bû volkanek li ser mistewa her çar perçeyê Kurdistanê hişt ku miletê Kurd heyecanek lê keve. Heyecanek lê keve bihê li xwe xwedî derket. Dema ku li xwe xwedî derket wek mesela me û şanogeriyê şano jî çêbû. Şanogerî ji çi tê? Ji berxwedanê tê. Dema ku berxwedan tune be û felsefak tune be şano jî pêş nakeve. Îcar wê çaxê de me dema ku me me şano me me dest pê kir rehma Xwedê li şehîda be ê ku şehîd bûne ê ku sax in camêra wê çaxê bavê Cima Bavê Mezlûm Cêrwîn bavê Teyar rehma Xwedê lê bi li şehîda bi li wî bê. Vê dawiyê rehmetiyê Osman jî hat û gelek Osman Osmankî di duê dijî li cem me hebû. Wê çaxê Lezgîn rehma Xwedê lê bê Lezgîn Gedo jî hebû ew jî camêr ew jî ser gelek însanê me hevalê me bi rastî bi me re bûn. Wê çaxê ê me yê komê. Salim bû bavê Ehmed, wê çaxê Danîş Botan bû, Nisrîn Botan bûn. Yani ev kesê me yek bi rastî ana ji wana hinek wana yeka yeka mane. Kêm kêm mane kêm mane. Dîsa jî min got ew şano wê çaxê xweştir bû ji aneka bes aneka jî dîsa jî em dixwazin bi çilo çêbibe em bi tiyê em tiyê şanogeriyên em tîne tîne. Divê ez têr vexwim ji wê şanoyê. Heger ez ji wê şanoyê têr ve nexwim ez nikarim şano jî pêş xînim. Ez dibêjim gerek e wek îro dema me îro ev derfeta ku çêbûye û ev pêşketina ku çêbûye ev teknîka ku çêbûye gerek e bêl bêtir derfet tu bidî wî însanê şanoger ku karibe şanoyê bilîze. Nizanim di nerîna min de ew derfet heye ê min ê min nedîtî bi rastî ê min nedîtî. Ez çilo ez ê bibînim ez nizanim. Ka qehwakê bixwe. Ez û te em ê hewl bidin em bibînin. Wa derfeta. Kerim qehwe bixwe. Ya Allah. Qehwe bixwe. Yanî tu dixwazî bêjî ku derfetê şano tune ne? Na. Rastiyek. Ez rastî dibêjim. Yanî ana meselen meselen mînak bêjin. Em bêjin Ûnis bavê ciwan hez kiriye şanoyê. Bes çima berê xwe dayê televîzyon? Çima berê xwe dayê sînema? Ji ber derfetê şano tune ne. Derfet hebane min dev şano bernedida. Madî û manewî ha. Na na wilo. Bes madî tenê. Na na eynî sedî not û neh madî. Madî. Na na manewî jî. Çima manewî? Belkî mesela îro ro tê bina bi çend mehakî tê birova bike birova bike birova bike tê her mesreheya xwe biqedimîne û hada û çi dêf. Waw xilas. Tu mafê xwe jî nastîne ji wê hezkirinê û ji wê û ji. Tevî berê mesela şano dihatin pêşkêşkirin şeş heft cîha dihat qedimandin. Heta mehkê diqedimî û diqedimî û diqedimî. Te digot xelas ez îktîfa bûm. Ê bes ana te şanoyekê carekê biqedimîne ho xelas. Ê berdewamiya êna? Ne tiştekî wilo. Erê wilo yî. Ne. E wilo yî. Em çiro bikin? Wala hêviya me ew ku şano piçekî derfetên madî bêtir bên alîkar. Ji bo mesela şanogerê me piçekî wilo dûr nekevin. Yan ji bo mesela dema ku em muqabelata dikin neyên nebêjin wala nebêjin wala ji bo sebebê madî ez şano kar nakim. Ne? Ew e rastiyek yani. Belê. Ya tu vegeriya ji reya xwe. Na na. Na ez venegeriya. Me tekişand, me tekişand kişand. Na ez ez a tu bi bortî ne dikarim. Ez nawertim ez. Ez nawertim. Ez ji ter bêjim. Ez ji ter bêjim. Te dî destpêka wê jî me got destpêka dema notî wana de Me dikir û me dida. Me dikir û me dida. Bê minnetî. Wilo dihat xwestin. Got te wilo nekirana meheto tu insanekî mebde ji te re tune yî. Ne? Mebde mebdeê te divê te hebe. Wê çaxê me dikir jî û me dida jî dîsa ez dibêjim. Di dema me yê îro de ez ê bidim tê bidime. Ji bo ku ez karibim li ser nigê xwe bisekinim, tiştê ku ji min bê xwestin ez ê ji te re bikim. Bes wextê ku tu nedim ez mecbûr im ez ê wilo jî herim, ez ê wilo jî herim, ez ê ez nikarim li min binere. Dema ku tu li min nenere ez ê çilo ez ê ez ê ez ê ka yanî dema ku tu bê ez bê ji bê ji te re bêjim nehewce ez ji te re bêjim gerek tu li min xwedî derkeve. Ne wilo yî. Tu li min xwedî derkeve. Ji ber ew tiştê ku dihat xwestin min kirî tu jî ji min re bike. Ê nizanim bi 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 yani insanî çilo çêbûne çilo tevlî hevdû bûne gelek carî yani hatine gotin hatine gotin erê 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 me piştguh kiriye hatî piştguh kirin. Dîsa jî vedigerim yanî ew belkî mesela ihmala ku di şano çêbû di mesreh de çêbû. Ji ber carna ez bi kurdî diştexilim ez hesim tu ne mir min te cewab ez bê mesreh tu bê erê. Serê xwe de jî. Te berê xwe da rêze filman yan te berê xwe da filman yanî. Em bêjin Tu razî yî ji vê tecrîbê? Ji aliyê em nabêjin madî. Yanî belkî bêjin madî belkî ne ew ne ew asta tu bêjî wala ew jî ne yanî belkî yanî. Yani ew yanî fêm bû. Bes welakin tu dibînî ino ew jî ew jî baş e. Tu yanî tu dibêjî cana ji xwe dibêjî tu dibêjî naz hem rêze film ya hem film ew jî baş e. Tu wê gotinê dibêjin ew jî baştir e şano. Hema aqelle şî em bêjin alîkarîk tê de heye. Ne zane ez ê ji ser vê nabêjim. Dema ku ev tişt heye di hundirê me re tê çandin, şanogerî be, dema ku tu dest bi şano dike dibe wek dibe wek rehekê di hundirê te de tê çandin. Yê ku ji şano fêm bike. Şanogerî zanî çi lawê bingeha wê şanogerî Rih dikeve hundirê însana de ew riheya te dibi mînak ji wê civakê re, te dibi mînak, te dibi mirêk ji wê civakê re. Ew civak tî yê, bi hecetî şanogeriyê yê. Ew êş û derd di hundirê dilê wî de bûyî wek volkanekî dixwaze derxîne, bifecirîne. Wê di riya kê re wê derê wê derkeve? Ne di riya şanogeriyê re. Ew kesê şanoger got şanoger bi êş û derdî wî kesî wî miletê got hanê însanekî tî yê. Wek anega çilo însanekî tu tu kulmek xwe yê bidiyê dî û eşqê avê yê însanê şanoger gerek tu wî derdê han tu wê êşê tu bidî wî miletî. Ê wextê ku tu bê tu vê êş û wê derdê hanê tu diyê û piştgirtiya te tune bû kes piştgirtiya te neke tu mecbûr î carna jê tê berê hespê xwe yê kehêl tê bide alî tê bi cîkî didare ji xwe re. Îca ev em nikarim bêjim wala ez ê dev şano berdim ez ê na dev şano bernadim. Şano yanî ez karim bêjim ji te re gelek carî hatiye û dev şano berd û nizanim çîrok mîrok û gotin çêdibin na no lo na na eşqa min şano. Şano di rihê min de ye yanî. Ana şano çilo ez fêrî şano jî bûme. Ez karim vê jî bêjim rehma Xwedê lê bi kalkê min. Emrî wî not û pê şeş sal bû. Henek dikir û nedikeniya. Nedikeniya. Henek dikir. Ana gelek insanê me nicarna jî heneka dikin, dikenin. Di fikra wî dikin em bi şanoa em bi gotinî wî dikenin. Na em ne em bi wî dikenin. Ev ne, ev ne, ev ne, ev ne. Şanogerî ew kesê ku şanoger bûlo samit bi cihê xwe dagirê, tu wê rîsalê wek ku dibêjî tu bidi milet, ku milet wilo ji te têr bibe ku dikaribe tu bidi wana, tê bi çi rengî tê bidi wan. Wek min got, aşiq e, milet aşiqê vî tiştê yanî kul û derdî wî bi hezarê sal e ser serî wî hatî çandin, ew kesana divê ew kul û derdî wî tedî ana carna jî ezak li cem e çêdibe dema ku tu dirê. Di şanoya rastî dagirkirî jî te beşdar bû. Tu jê razî bû ji vê tecrûbê? Şano, Bi rastî ez gelekî çawa ez jê razî bûm. Ji ber zanî çilo bû ew şanoa hanê ji dilê Kurdistanê de bû. Ji wir derketibû. Wê çaxê dema ku min dilîst tu jî min re bû. Ti jî min re bû. Keda te jî hebû tê de. Tu bê tu pê dihisiya fi'len şanogerkî kurdewarî Kurdistanî bû di hundirê wê de. Dîrok dîrok dihat xuyakirin bê bi çi rengî bê bi çi qeysî hatî dihat xuyakirin dîrok. Ew dîroka hanê Miletê me lê dinerî nas dikin. Xerab û nexerab, xayîn û nexayîn, çete û neçete dihatin xuyakirin di hundirê wê şano de. Ew şano ne şano bû, pêhatî bû. Waqi'ê wê ev bû. Bi rastî şanokî serkeftî gelekî gelekî şanokî xweş bû bi rastî. Erê wallah. Ez spasiya her kesê ku keda wan û taba wan û ser wê şanoyê lîstin. We spasiya te jî dikim ser wê. E. Mixriciyê kî bû? Mixriciyê wê? Xwe tê ser bim kî bû wallah nayê bîra min nizanim. Wallah em nizanim. Narim. Ta wallah. Ez bêjim belkî tim. Bavê ciwan. Erê ez bêjim. Em xwe piçkî dayetê jê de. Çikî bêjim. Ê dawiya wê hatim com. Erê rast e. Dawiya wê hatim com. Ez ne destpêka wê. Wallahî yanî Ew şano ne ku mesela nû bê me îxracayê kir bes şanoyek wek te got Kurdistanî bû. Kurdistanî bû ji ber çîrokek rast bû, armanc jê hebû, naveroka wê xurt bû. Heta di warê derhênertî de jî lîstikvan pir bûn. Dîmen tê pir bûn. Rast. Wek dibêje hêviya me ew ku mesela şanogerê me yî mezin qedir buha dema ku derbasî vê şanoyê bibin poşman lê nebin yanî û li wa zêde bike jî wek mesîra wa di erşîfa wa di bêjin bê wela eh tiştekî vê awayî jî em şolê. Ka em ê berê xwe bidin cihê berê li wê derê em ê behsa rêzefilman bikin. Beşdarbûna te yî van çend salê ku te dûrî şano ket. Em ê bikin. Belê. Tamam. Tamam. Kerem ki mamoste min vegerin cihê xwe yî berê. Ya Xwedê. Kerem ki baş. Bavê ji wan wê dikê me behs kir, me behsa rolê te şano dikir, behsa beşdarbûna te şano di. Li vê dekê me behs bikin di van çend salên derbasbûyî de, ji xwe berê jî di salên notî wana de jî ez dibêjim beşdarbûna te di filman de hebûne. Filmên di filmên berî rêze filman, berî tava sor. Ez dibêjim hebûn. Di van çend salê derbas bû yanî tava sor berî şeş sala hat teswîr kirin. Teqrîben çend sal? Şeş sal, heft sal? Şeş heft sal. Dema tu bêj destpêka ez bêjim yanî bi rengekî fermî, resmî wek em bêjin film ya em bêjin muselselekî tu tê beşdar bû tava sor bû. Ne? Wekî din film wilo alîkarî a hevala wana nav xwe de were ser wilo filmek çêdikir. Ev tecrîba hanê ji te re wilo çi temsîl dikir di jiyana te de? Dema te hat roleke resmî ê ji xwe rola te ji tê de wilo teqmek li te bû ne ez bêjim teqmek li te bû. Wilo şixulê xewaja te bû. Belê. Mesela gava te dît wilo kamîra û kastê derhêner û û ew û ew çi çi li ba te çêbû yanî? Bi rastî berî ku wextê me bi şano dilîst îca ez ketim warê sînema de destpêka wêna de mamoste divê min ji bîra nekin mamoste Şêro Hindî û hevalê Delîl wana bûn. Destpêka yekemîn li Dêrikê û mamoste Ebdî Cabir bi rastî ez wî jî me bi hev dûr e. Me kilo ez dibêjim nizanim 20 deqe bû 25 deqe bû tiştekî wilo bû ewaya ber çi. Wek filmekî çêkiribû. Piştî wêna Kîjan salê de mamoste teqrîben ev ev gotin? Gor tê bîra te? Walla ez ter bêjim. Salê şoreşê de bûn van salê. E e e. Yani ew berî şeş heft sala mesela dikar bêjî mesela di Berî tava sor du sal sê sala. Teqrîben du sala bû. Teqrîben berî tava sor du sala. Berî wê ev me çîk me çêkir ev komîna me. A komîna me rast. Komîna me me dest pê kir. Rêze film bû. Muselesel bûn. Heleqat bûn. Buqa bûn. Lewhat bûn. Buqa bû lewhat bûn. Lê bi xwedê ez ê vê jî bêjim. Êm ez ne razî bûm. Ji vê tecrîbê? Na ne razî bûm. Çi tiştê ku heye di hundirê film de be. Dema ku tu tê bibîne, te dî civak heye civak. Tu ji ne ji xwe re çêdike, tu ne xwe, tu ji tu ji milet re çêdike, tu didî gel. Ji ber destpêka wê wextê ku me lîst di komîna me de Me got baş e. Bes em derketin me nerî millet qebûl nekir ev tişta ya. Ne. Ne qebûl nekir. Çawa yanî naveroka wê sist bû? Çîroka wê sist bû? Zanî çilo bû? Ew tecriba wanî ê ku vî karî dilîstin yekemîn ê ku disewirand. Tecriba wî tune bû yekemîn. Ê di dua ew prova kadimî gotibê û tu bilîze ew jî tune bûn. Te nas kir. Wek şixulê tu bêjî xal û xwarzê û nizam tişt mişt nîwilo gelek insanê me tê de hebûn li xwe digiriyan yanî xeyrê xwe ihmal dikirin. Em naxwaz gelkî bi têkev çîrok mîroka dê em naxwaz têkev va tiştana dê bi rastî ez karim vê jî bêjim belkî teqrîben hema dibêjim ez gelkî iştexilîm iştexilîm dev ji film berdan. Min ji a got nivîsa nefsa wan min jêr got min got ev çi ye ev ne ev ne ev ne ev ne kar e ne ji civak vê ne civak. Rexna li me dikin nayê qebûl kirin ev çi ye? Yanî li gorî navê vê rêzefilm komîna me wek dibêje gerek rîsalayê xurttir be. Gerek wilo bêtir muwecehtir be komîna me yanî rola komîna wek dibêje rolekî giring e bes vî lê ew berhemê han ne gor vê giringiya han û vê giraniya hanê bû yanî vê dibêje. Piştre mamoste tava sor de Ez dîsa vegerim vê pirsê. Tava sor di wilo hestê te tê çawa bû? Dema te tê di wek lîstikvaniyê kir. Nezanim ê bi çikekî vegerin. Kerem ke. Tê got ku me me lîst sînema di filmê Berbû de. Berbû. Berbû. Mamoste Şêrohindî em spasiya wî dikin. Çi kesê ku bi rastî wî camêra min dawe kirin. Di filmê Tava Sor de ez û mamoste Fewaz Mehmûd me bevdûr em meh û 10-15 roja 10 roja em bevdûr Dêrikê de bûn. Me bevdûr dixwar û vedixwar û ez vê jî ji bîr nekin piştgirtiya hevjîna me ca ciwan bi rastî piştgirtiya me ew jî gelekî dike keda wê jî û taba wê jî li ser me heye. Gerek jin rola ev bî yanî. Û bi rixmê wilo jî ez ê vê jî bêjim. Dêşiya. Erê walla dêşiya jî. Ez ca ciwan min ji pêr tu çawa yî? Got karê xwe berdewam bike. Û piştî wê cara bû em em ketin filmê Tava Sor hevalê Bawer rehma Xwedê lê bi li şehîda teva bi û li wîna bi daxwaziya wî dihat cem û mamoste Fewaz wan ji me digot got soz bidin min bê hûn ê bên golo hûn mezin in ez dixwazim bên hûn di vê rêz filma Tava Sor de hûn bilîzin. Raboyê min min soz da bi rastî ez ser soza xwe ez derketim. Di filmê Tava Sor de wilo min xwe didît ez wilo yanî ew bavê ciwan ê ku wilo karibe bi vê rolê bilîze bi vî karî rabe. Carna di hundirê xwe de ez dikeliyam kelê girî ez hiltanîm û ez datanîm. Yanî ez heta vê derece ez karim ez sînema bilîzim. Ev rastî. Ji xwe piştî Tava Sor hinek filman de jî beşdar bûne. Ez dibêjim ana jî teswîra filmekî dike. Piştî wêna Evîna Kurd. Evîna Kurd ew jî rêze film bû. Ew jî rêze filmek bû. Filmê sînema ew jî Birako û ana bi rastî aneka diyekî de jî em kar dikin. Nizanim navî wî na çi yê nav lê nekirin. Nav li cem wan nayê ne li cem min e. Ana edwî jî em kar dikin. Û sînema wilo kêfa min gelkî sînema tê. Kamîra ku ez dibînim wilo ez birçiyê wê me. Ez dixwazim kamîra bixwim. Kêfa min gelkî ji kamîrê tê. Ne ji kamîra ditirsim ne ji hesabê wê nakim kulliyen. Yanî ez ê pirsekî ji te bikim. Kerem. Hezkirina te ji kamîra re yan hezkirina te şano re di navbera wana de bêtir hezkirina te bi kê de Kêdekê diçe û çima? Yanî mesela ji te re bêjim ana em bê va şanoyek heyî û vayî rêzefilmek yan va filmek heyî yanî. Hı? Tê birê xwe dikişanî. Ez ê bidim rêzfilm. Ne şano zê herim rêzfilm bêtir kêfa min ji kamîra re. Kêfa te bêtir. Sînema re bêtir. Bêtir ji alî sînema de. Sînema heybetekî. Heybeta wê heyî û heybeta wê şexsiya wê bêtir heyî. Ê min li cem me Karê sînema sehltir ji şano. Şano ew tiştê ku di hundirê te de ku dikare bi te derxînî, dikare bi ser bilîzê, dikare şano bilîz. Bes wextê ku nehêlê ji ser muhedded bê, te dixeniqe. Erê ev xwe zehmetiyê vê jî hene mamoste. Şert û mercê vê jî hene. Zehmetiyê sînema jî hene dema ku tu diqeyîdi bi lextakê û ev rakor û marakor û li vê de bisekin û wê lextê ji bîr nek û te cana wilo ya li vir bisekin zêdî wê nemeş ji ber kamîre muqeyyed e. Yani ew zehmetiyê hene û şano jî wek dê jî zehmetiyê hene. Zehmetiyê her dua heye. Ez kêfxweş bûm bi hatina te. Dîsa jî ez vê gotinê timî dubare dikim. Ji bo wek bêje her mêvanek me bê, bêje bê wela divê çima xelika min di negot. Ez fedîkar im ji her mêvanekî. Gotê vê dekê saetek ne bes e rastî ji bo danûstandinê re bi taybet di nîqaşên berfireh di aliyê hunerê û aliyê şano bi taybet. Şano car caran em timî dibêjin em dibêjin şano dibêjin nîv saet saetek saeta derbas dibe yanî. Nîqaşatê me saeta derbas dibin. Ez gelekî kêfxweş bûm. Hêviya me ew e ku demek nêz de em te ser dikaşan û bibînin. Hebûna te cudayê ser dikaşan û bi taybet cana dibêjin şert û mercên esas ji aliyê lîstikvanê şano di denge. Denge, denge esas e. Dengê te min bala xwe dayê jî. Dema me hevdûr kar kirî jî. Dengê te top. Perfect e dengê te. Dengê te, qiba dengê te. Gelek caran hene şanoger bê deng in. Deng şert û şertekî esas e. Ez kêfxweş bûm mamoste. Hêviya me ew e ku carekî demekî nêz de em te ser dika şano bînin. Em jî spasiya te dikin li ser vê keda te û li ser vê daxwaziya te ku te em dawe kirin û kesê ê ku li pişt kamîra jî bi rastî em spasiya wa jî dikin û serkeftinê ji wan re û ji karê wana re bijî bijî ji we re û serkeftin ji we û karê we re. Gelek spas mamoste. Şopdar û hezkiriyên şanê. Bi vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernama Diyodrama. Heta xelekeke nû li benda me bin ser ekrana Rojava.